پرسگریک کار ji penaberên Sûriye û Rojavayê Kurdistanê re li bajarê Entavê yê Bakurê Kurdistanê bûye pirsgirêka herî mezin. Kurgûrî amarên fermî yên hikûmeta Tirkiyê heya niha bêtîrî 400,000 penaberên Sûriye û Rojavayê Kurdistanê li Entavê hene. Penaber dibêjin divê di her malekê da bêtîrî du kesan kar bikin. Heya karibin nanê rojê dabîn bikin. Ji ber buhabûna li Tirkiyê ku heye, kurgûrî rewşa penaberan jiyan li Tirkiyê zehmet e û divê ji her malekê du kes kar bikin. Tenên xwediyên kar Sûdê ji karê li vê derê werdigirin lê dikanên din gelek in ku her kesek bêkar be dikanekê vedike. Heştê sedî ji van dikandaran Sûdê nabînin û tenê tiştekî biçûk Sûdê dibînin û eger kesek din ji malbatê hebe kar bike wê têra malê bike lê kesek bi tenê nikare malbatekê xwedî bike. Tevî ku gelek ji penaberan li Entavê dikan û cihên kar vekirine lê piraniya wan gazinan dikin ku netewperest li dijî wan derdikevin û piraniya kesên tiştan ji cem wan dikirin penaberên Sûriye û Rojavayê Kurdistanê ne. Her wiha penaberên li cem Tirkan kar dikin jî dibêjin gelek caran mafên wan tên xwarin lê ew nikarin tiştekî bikin. Penaberan cûreyên cuda jî kar ji xwe re li Entavê peyda kirine. Piraniya wan karkerin û hineke din jî dikan li ser hesabê xwe vekirine. الحكومة التركية قدم لنا كثير من التسهيلات يعني بالنسبة نحن محل ذهب. حكومتا Tirkiyê hesenkariyê ji me re çê dike ku em dikanan vekin. Dikana me ya zêr û guhartina pereyan heye. Rewşa penaberan gelek xerab e û penaber ji ber wê jî gelekî dinalin. Karê me ew e ku pereyan bigihînin xelkî me yê li Sûriyê bi nirxekî erzan û barê li ser milê wan di hinekî sivik bikin. Divan pênc salên ku krîza Sûriyê tê de derbas bûye de hejmara penaberan her dişe zêde dibe û pêre jî zehmetiya jiyanê zêde dibe. Lê penaber bi her awayî derfetên kar ji xwe re derdixin da ku nanê rojê dabîn bikin. Bi hezaran ji penaberên Sûriye û Rojavayê Kurdistanê li bajarê Entavê kar dikin. Lê piraniyê wan ji ber rewşa kar gazinan dikin. Aliyekê dî jî penaber dibêjin ku hikûmeta Tirkiye hesenkarî ji wan re çê dike ku karibin li Entavê kar bikin. Cumart Hemdûş, Rûdaw.